Silav Lobin Partiya Demokrata Kurdistanê eşkere kir li ser gotinên Eta Serawî daxwaz ji Mekteba Siyasî ya Yekêtî kiriye zelalkirinekê bide. Di hember jî de Yekêtî dibêje bo tu awayekî axaftinên Eta Serawî derbirînê ji siyaseta Yekêtî nakin. Gor nûçeyekê saytê fermî yê Hizba wî berdevkê saziya Rojnebîrî û ragandina partî ragihandiye çendîn car e bê sebeb, bê ne hejî û dûr ji canê hevpeymaniyetê û rêznegirtin ji tebayî û yekrêziya navmala Kurdistanê hêriş dikene ser partî. Ji ber vê yekê bi vê rêyê jî bi hestê endam û cemawerê partî birîndar dibe. Heman dem jî da dûdilî li cadeya Kurdistanê dirûst dike. Endamekê Mekteba Siyasî ya Komela Îslamî ya Kurdistanê red dike paşxistina Kongireyê Neteweyê Kurd ji bo cara duwem peywendî bi bi demê bangeşeya hilbijartinan ve hebe. Belku di wê bawerê de ye paşxistin peywendî biçin. Pirsgirêk û kêmûkasiyekan ve heye ku niha nehatine çareserkirin. Ebdulstar Mecîd bi ANRT re ragihand, weke komel li demê xwe da bi berpirsên kongireyê re ragihandiye ku demê lidarxistina kongireyê nekeve roja 15 Eylûlê be. Ji ber vê yekê hind alî weke bangeşeya hilbijartinan bekar neyînin ji bo meremên siyasî. Cêgirê Serokê Fraksiyona Kurdistanê eşkere kir projeyê serrastkirina peyrewên navxweya parlamentê li xola dahatiya parlamentê de gotûbêj derbarê wê tên kirin û bi komek ji guherînan ve tê pesendkirin. Omar Nûredîn, Cêgirê Serokê Fraksiyona Kurdistanî ji NRT ragihand, projeyê serrastkirina peyrewên navxweya parlamentê ji bal Lejneyekê ve ku li tevaya fraksiyonan pêk hatibû peydaçûn ji bo hatiye kirin. Ji ber vê yekê lijneya projeyê gihandiye serokatiya parlamentê û biryar e li xola dahatiya parlamentê gotûbêj derbarê wê bên kirin. Çava derbasbûyî barberekê dinê Kurd li encamê teqeyê rastexwe yê hêzên ewlehiya Komara Îslamiya Îranê li devera Baneya Rojhelata Kurdistanê hat kuştin. Yekê din jî birîndar bû. Li gor nûçeyekê ku ajansa Kordpa weşandiye, Hêzên Ewlehiya Îranê şeva derbasbûyî desteyek ji barber û kasibkarên Kurd dayne ber destdirêjiya guleyan. Wê sedemê jî ve barberek ku xelkê gundê Baneyê hatiye kuştin, barberekê din jî ku xelkê devera Seqize bi dijwarî birîndar bûye. Jêderekê polîsên Iraqê ragihand malbatek ku ji deh kesan pêk hatibûn şeva derbas bûyî ji bal hejmareke çekdarên nenaskirî ve hatine kuştin û dûfra jî mal û xaniyê wan bi ser de hatiye teqandin. Jêderî bi Somerê News ragihandiye bûyer li nahiya Letîfê li başûrê Bexda bûye û yek ji kuştiyan jî afreteka dûcan bûye û got jî piştî kuştinê tevaya endamên Wê malbatahan çekdaran xanî bombe kiriye û bi ser termê kuştiyan jî de teqandiye. Saziya Nehêştina Terorê li Iraqê îro ragihand di hevekê de karîne yek ji nêzîktirîn harîkarên Ezza Dorî Sekreterê Giştî Hizba Be'sa Hilweşiyayî li parêzgeha Selahedîn desteser bikin. Daxuyaniyekê da bo Somerê Niyaz Semîr Şiweylî Şêwirmendê ragihandina Serokê Saziyê eşkere kir, Spêdeya îro hêzeka ji navbirina terorê Hesen Errakê desteser kiriye ku yeke ji diyartirîn û nêzîktirîn harîkarên Ezadûrî got jî prosesa desteserkirinê li ser binaxeyê komkirina pêzanînên sîxuriyên hûr bûye. Serokê Lijneya Peywendiyên Derve li Civata Pîrên Emrîka reşnivîsek pêşkêş kir Sebaret bi rêdan bi bikaranîna hêzên serbazî dij bi Sûriya ku demê wê jî 60 rojan dom diket ku digel egerê dirêjkirina wî demî ji bo 90 rojan. Li gor reşnivîsî nabe Emrîka êrişên hişkatê ji bo ser wî welatî encam bide. Herwesa lijne îro çarşembî dengî li ser reşnivîsî dide. Di demê pesendkirinê jî de heftiya dahatî bi awayekê dawiyê radestî kongresê bikin bi merema dengdan li ser projeyê. Hesen Dêhqan Wezîrê Berevaniya Komara Îslamê Îranê di kivanê konferanseka rojnamevanî de ragihand, Êrîş ji bo ser Sûriya tenê di çarçoveyê cografiya Sûriya de namîne. Wezîrê Berevaniya Îranê ragihand jî destpêkê şer li Sûriya bi destê Amerîkayê lê dawiyê şer di destê wan de nabe, belku bi awayekê berfireh hemû deverê bi xwe ve digire. Kurteya nûçeyan bi dawî bû, er şad bin.